Çok memnun oldum. Karikatüristên biçûk li derdora masayekê karikatüristên mezin li masayekê din li hev kombûn. Her yek xêzkirina bûyerek yan kesayetek dikin. Li Stenbolê di Festîvala Xêzkirin û Karikatûristan de ku ji aliyê Şaredariya Kadıköyê ve hat esas kirin, bi mebesta pêşvebirina zarokan bo wênesazî û xêzkirinê, xêzkarên navdarên wî welatî li gel zarokan li parkekê hatin cemhev. Okulda az yaparım. Ez li dibistanê jî hin tiştan xêz dikim kêfa min gelek ji xêzkirin û boyaxkirina rasman tê. Ev festîval dibe wesîleya pêşketina zarokan, festîvala gelek rengîn e, min ji vê festîvalê pir hez kir. Bu etkinlik hepimizin 2 yıldır beklediği bir... Em karikatürist ev 2 salin li benda vê festîvalê bûn û piştî demeke dirêj em li gel xwendevanan gihiştin hev. Piştî salên 1970yan li Tirkiye karikatür di kovarên mîzahî de zêdetir derketin pêş. Her wiha ez zêdetir rû û sûretan xêz dikim. Ji bo ronîkirina hin bûyer û rûdanan jî karikatür xwediyê cihekê gelekî girîng û dîrokiyet vî welatî de. Tebrik ediyorum. Dêw û bav ku li gel zarokên xwe hatin festîvalê balkişandin sergiringiya çalakên wiha û bo zarokan daxwaza zêdetir festîvalên wiha kirin. Pek çok durumu engellenen Bence çok güzel ve çok da yayılmalı, her yerde yapılmalı. Festivaleke gelek xweş û bi kêf e. Bi taybet bo zarokan. Bi riya festîvalên wiha zarok yekser karikatûristan dibîne û xwe nêzî xêzkirinê dikin. Divê festîvalên wiha zêdetir bin. Bence çok güzel. Hem çocuklara kadar inebilen bir... Di festîvalê de li gel xêzkirinê kovarên ku têda zêdetir karikatûrên salên berî hatine xêzkirin jî hatin pêşandan. Erjanda, Kurdistan 24, Stenbol.